Bo pitir ji 15 salan rêkxistiyek bi navê Women for Women International an ku jin bo jin ya navneteweyî ya harîkariya jinan diket ku li cihê şer lê dijîn wekû Efxanistanê, Bosniya, Kongo, Iraq, Kosovo, Nijerya, Sudan û Rwanda. Kerry Sherman rêvebera bername cîhanî di wê rêkxistiyê de. Dibêjit armanca wê rêkxistiyê ew e ku di salekê de pêngav bi pêngav jiyana jinan biguharit heta ku dibine welatiyê berhemdar. Dibêje di rêkxistiya jin bo jin bernameka 12 heyvî heye ku tê de em li deverê şer lê li cîhanê jinan hişyar dikin û wan fêr dikin çawa di civakê xwe de bibine serkêş û rêberiyê bikin. Wan fêrî şol û kara dikin li dîv pêdiviyê di bazarê xwecihî û navneteweyî. Ev 4 sal e rêkxistiya jin bo jin ya navneteweyî hevkarî dike digel kampanya Kate Spade ya modelan. Bi rêka bernameya Hand in Hand an ku dest dest daya wê rêxistiyê, jin kar dikin û kelûpelê destî çê dikin û li bazarê kampanyê li seranserî cîhanê difiroşin. Kelûpelê ev saleyê wê rêxistiyê ji kulav û şala û destgorka pêk têt ku ji layê jinê di Bosnî ve hatibûne çêkirin. Johanna Sam rêvebera têkelê giştiye li Kate Spade. Dibêje di armanca wê kampanyê ew e ku jinê di her deverekê wan kelûpela bo kampanyê çêkin ku tê de şarezan e. For us in Bosnia, Dibêjit bo min diyar bû ku li Bosniya wan şarezayê dê tevnçinînê de heye. Ji ber hindê me ew kar da wan. Li welatê dî wan şarezayî dê çêkirina ristik û gustîrk û oya de heye. And needlepoint. Her tiştê tê te çêkirin şîntilê wê jinê pê ve diyar e ku çêkiriye. Ev sale we diyar bû ku tevnê bi destî hatibûne çêkirin gelek bikir hebûn. Kate Spade provides the Kampanya Kate Spade şîretê li jinan diket ku berhemê xwe çawa û bi çi rengî çêkin û harîkariya wan diket ku berhemê wan bi gehîta bazarî û piştevaniya jinê ku şeraza dibin û bernameyê me bi dûmahî tînin ew bi xwe van berhema çêkin. Li 17 salê di borî rêxistiya jin bo jin ya navneteweyî harîkariya pitir ji 250 hezar jinan kiriye û 79 milyon dolar wekû harîkarî û deynê biçûk dayne. Nûke ev rêxistî bi zavê diket ku jimara jinê şareza zêde ket li welatê ku projeyê wê hene. The more we can Hindî em pitir bifiroşîn dê pitir şên harîkariya jinan keyin. Ev sale kampanya Kate Spade li hêviyê ye gelek kelûpelê nî ku bi destê jinê Efxanî, Kosovo, Rwanda hatibûne çêkirin bibîte bazarî. Bîner hêja ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.